Hêja ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser mijara tundûtûjiyê li dijî jinan me mêvandariya Mamoste Yusra Hesen endama Komîteya Kurdî ji bo berevanîkirina tundûtûjiyê li dijî jinan bi rêya Skype ku li Qamişlo li gel min e. Mamoste Yusra dem baş. Eger tu dengê min dibihîzê ew sedem çi ne ku we dikin jin rastî tundûtûjiyê bê? Mamosta Yusra eger tu dengê min dibihîzê pirsa min ew e. Ew sedem çi ne ku we dikin jin rastî tund û tûjiyê dibe di civaka kurdî de? Mamosta Yusra eger tu dengê min dibihîzê ew sedem çi ne ku we dikin jina kurd di civaka kurdî de rastî tund û tûjiyê dibe? Deng baş digihê me, ew sedemê na wek edat û teqalîdê me û ew mejiyê mêr ew dêlaqlî ye, ezzikûrî ye, a ku gê ew desthilatiya xwe li ser jinê dibîne û ew dibîne ku jin a hundir û tenê ye, rola wê na tune ye li gor nerînê wî. Na, ev sedema wê a taybet ew e û sedema din jî kê ew baweriya jinê divê bi jinê bê û jin bi xurtî hebûna xwe bi cî bîne û ew doza mafê xwe bike. Baş e Mamosta Yusra, bi nerîna te yan ku rêyên yasayî divê çi bê kirin ta ku rêgirî li tundûtûjiyê li hember jinan bê kirin? Belê ew qewanînê ji bo jinê ku bê danîn gerek qanûn ji bo jinê bê danîn ku ew mafê jinê be. Em kar dikin û derbasî mala ku em bûne em dibînin ku gelekî tundiya civakî li ser jinê heye lê parastina wê tune ye. Dema ku jin tê berdan zarok wê jê tê standin tundî gelekî li ser dibe. Jin di malê de dema ku gelek ciyan de doza mafê xwe dibe ji mafê xwe ew mehrûm dimîne. Tundî li ser heye tundiya civakî, tundiya siyasî li cem heye ku ta roja îro nebûye cihê beryarê. Tundiya aborî li ser heye ku ta roja îro gelek malbat nahêlin ku di warê aborî de jin karê xwe bi cî bînin û herin derkevin doza mafê xwe bikin. Baş e mamoste Yusra ji dema ku rêkxistin û damûdezgehên sereke hatine damezrandin û tê de berevanî li mafê jinê tê kirin, ta çi astekî guhartin hatiye kirin û tundûtûjî li hember jinê kêm bûye? Tundûtûjî em nikarin bêjin hinekî kêm bûye lê em nikarin bêjin kêm bûye. Tundûtûjî heye li warê me bi tevahî ku em derbasî mala bûn û lîkolînin û stibyanatên gorgê me çêkirin em dibînin ku tundî gelekî li ser jinê heye û li ser jinê tê kirin. Ta roja îro jin nikare bibe xwedîberyar di mala xwe de û di ber zarokê xwe de û di ber mafê xwe de. Bi rastî em wek Komîteya Kurdî ya Berevaniyê di ber tundêbûyan de me gelek gav avêtin di warê irs de me melên anîn melê Camiya Qasimo ji Qamişlo, melê Camiya Nasir ji Amûdê ji bo warê irs em sekinînin û jin nikare doza mafê xwe bike ev jî tundî ye. Me danûstandin bi jinê rêxistinê ê partiyan ê siyasî re me kirin Bê çawa ta roja îro jin tevlî mêr nabe di di hundirê partiyekê de ev jî tundî li ser jinê tê kirin. Di warê aborî de em dibînin ku jin ew wek me got mehrûm e ji wezîfa xwe ku guherê wezîfa xwe ber gelek awaya de ku em sekinîn bi rastî tundî gelekî li ser heye. Em nabêjin hindikî lê hinekî sivik bûyî ji van kesê ku bi rola xwe îro dilîzin di warê rêxistinê Ku em civaka sivîl yê ku bi ava bûne. Baş e mamoste Esra, bi nerîna te çi bê kirin baş e ta ku pêgeh yan ku rola jinê di civakê de bihêz bibê, çi bê kirin baş e? Qewanîn in ku bê danîn mafê jinê bihefizînin ku karibe mafê wê bidê û ew jin karibe wî mafî li gor xwe û baweriyê xwe bi cî bîne. Ew a din jî a ku herî herî giring ew e ku baweriya jinê bi wê bê ku ew jî ber xwe bide û ew jî hinekî van adat û teqalîdê ê ku li ser hukm dike û desthilatiya mêr li ser dihêle ku hinekî karibe li ser xwe sivik bike ji ber ku jin ew hebûna jiyanê ye. Û hebûna civakê tevahî jin e. Dema ku bi tundî li ser wê hebe li ser civakê tevî heye. Ji ber wilo a taybet vedigere ku gi mêr jî hişyar be bi mafê jinê û gi jin jî ew jî karibe hebûna xwe bi cî bîne û sîqeta wê bi nefsa wê bê. Baş e mamoste Yusra, çi erk ango wacib li ser milê zilaman heye ku ji zilam û mêran têne xwestin divê cih bi cih bikin te tundûtûjî li hember jinan nemênê, çi ne? Ew arkê wî gogê dema ku li jinê binere bî bibe bi xweş bawer be ku ew jin dê yê û xwişkê û jin e, ku dayika wî jî jin e, ku dema ku li jinê binere û tundiyê li ser bike pêşî dayika xwe bîne bîra xwe pêşî rêzê bide wê jinê û ew himber wê jinê wek heviyekê ew daxwaza wek heviyekê dikin ku ew mêraya li jinê binere bi rengekê wek hevî. Çawa mafê wîna heye di beryarê de, di dan û standinê de ku mafê jinê jî wek ê wî mêrî jî heye, ew jin jî mirovek e wek wî ye, xwedî hest e û xwedî rol e û jin dema ku azadiya wêna hebe wê gelekî kare gelek awaya de rola xwe bilîze û kare gelek gava bavêje û hebûna xwe bi cî bîne. Baş e mamoste Yusra, di vê rojê de tu dixwazî ji cîhanê re, ji civaka navdewletî re, ji civaka kurdî re çi dixwazî bêjê di vî warî de? Ev warok min got qewanînin hebe ku mafê wê biparêze. Ku ne di riya qewanînin de hebe û daxwaza me Em gelek daxwaza me wek komîteya me ya kurdî ya bervanê di ber tund lêbûyan de ku îro em bi hemlakê rabûne Ena Muannafe La Tenkur îro ev hemla me ye di warê ragihandinê de ku em dixwazin em hişyariya civakê berî her tiştî em dixwazin ku dema civak hişyar be wê tundî hinkî li ser jinê jî kêm bibe. Daxwaza me ev e û daxwaza me ew e ku dema ku di qewanînê ku di mafê jinê de bên sebitandin Hesab destûr, ku gi mafê jinê bi destûr keve, ev jin xwedî xwedî rol be, xwedî beryar be, dema ku zarokê wê jê tê standin, dema ku bi tundî lê dibe, cî tune ye ku jin berê xwe bidê dê. Cî hebe ku jin berê xwe bidê dê û çaresarîk ji vê tundiya wî nare bê dîtin. Baş e, gelek spas ji bo mamoste Yusra Hesen endama Komîteya Kurdî ji bo berevanîkirina tund û tûjiyê li dijî jinê ku di rêya Skype ve li Qamişlo li gela min bû. Gelek spas mamosta.